Di mahkemeyên rejîma Cuntaya Misrê a Sîsî de zilm û zordarî berdewam dike malesef. Mahkemeya Misrê di derheqê 24 kesên ku mensûbên Teşkîlata Birayê Müslümanan yani İhwanul Müslîmînin de karara idamê da. Mahkemeyên rejîma Cuntaya Misrê îmza avêr qarareka sosretek din. Mahkemeya Misrê derheqê 24 kesên ku mensûbê Teşkîlata Birayên Müslümanan de karara idamê da. Adres nîşankirin di navan kesên ku karara idamê hatiye dayîn de endamê Meclîsa Şûraya Îhwanê Muhammed Sweyda jî heye. Li gor xebera li ser medya Misrê cî girtiye di sala 2015 de li navenda Raşîdê li otobüsek polîsan êriş hatibû rastkirin, derbarê vê yekê de doz hat vekirin û derheqê 16 kesan de cezaya îdamê hat dayîn. Di aynî mahkemeyê de di sala 2014 de polîsek hatibû kuştin û derbarê vê yekê de doz hatibû vekirin û derheqê 8 kesan de cezaya îdamê hatibû dayîn.